Niha wellahî şixul ne weke berê heye. Alem hemî mihacir bûye û derave çûne. Eger yekî wî ji derve bişixulê alîkarî pere bike nexwe wekê dî hereke wek berê nemaye. Dolar bilind bûye, tedarî li perê sorî kiriye û her kes nexwey dolar e, dolar nînin û xwedê wed'ê me gelekî zehmet e. Niha tu zanî niha ji hineka re xweş e, ji hineka re nexweş e. Te rastî divê. Yê yê zarokê wa li devera û dera dolarê wa heyîn wed'ê wa baş e, bîne xwey trombêl der lê niha yê meselen tiştek neyî zehmet e. Ê têr ji dil jî. Ê têr ceban e, ditirsê, baz dide, ema ê feqîr berxwedanê dike, mînê cihê xwe de xwe diparêze û kerameta xwe, welatê xwe ha tu beledê me dibînî, beledekî amin e û xweş e. Ha niha wextê iqtîsadî Dêrikê de bi Xwedê gelkî jî xweştir e. Niha Dêrikê de wextê me yê iqtîsadî Xwedê gelkî jî xweş. Berî sewrê em hemî li kolana bîn, li şama û li feqîr bîn, li dera bîn. Bes Xwedê niha hemî Xwedê çi tişta bê kirîn, Xwedê niha muqabil çi tişta hejî, Xwedê hemî jî xweş e. Yanî ne weke berê ye, berê niha ji gelkî ji berê xweştir e. Em mirtah in rastî. Heçî ew ê wa hebê, şixulkerê wa hebin. Baş e ji wa re gelkî baş e. Mesela yê li dewleta yê li Iraqê li ewê wa gelkî baş e. Bes yê şixulker jê wa jî nebe ravî wa weda niha gelkî zehmet e. Tişt giran. Xwedê adê yê kifletê wiha bî nika kifletê xwe xweyî kir. Xwedê û pêxembera. Çuwaleşekî çû 8000. Kî kî dikarê kifletê xwe xweyî kê. Xwedê kêla pahata Çar payata nef 150 wereq. Em avêje çawa ye? Xwedê hingî tişt erzan bîn. Bi rastî hingî tişt erzan bîn xweş bî. Bas yanî wede yanî gor hikûmet û derave û ewdiya ve niha xweştir e şingî. Bas imkanet û ji pera ve û xirada ve Niha ne xweş e. Hingî xweştir bî. Ne herî te tiştekî nayînî. Kîskekî virtî vale destê te de bihayê 10-15 hezar e xwedê tiştek pê nayê. Quran ha yanî rastî ev e. Ê bi xwedê ser rewşa şoreşê berî niha berî şoreşê jî em ji xwe re dişixulî em însanê karker bî rewşa me yanî baş bî. Ema di vê şoreşê de bêtir em ev gundê nîzîkî sînorê başûr û bakur wa di aliyê sînor de em ji xwe re dişixulî ez dikarim bêjim milê aborî de rewşa me ji berê baştir bûye wek ev gundên sînor. Ê wela wela elhamdulillah xweş e. Me tiştekî elhamdulillah wela amin e, tiştekî xerîb tune. û yanî nana elhamdulillah xweş e niha. Gor wela ku ez sînor ji welatê xwe hatime vere niha rind e. Ne yanî elhamdulillah ez şinda neçûm wedayê min. Tiştekî xerîb tune wela.